Win jin in, îrada we pir xurt e. Win karin himberî hemî êrîşa û hemî dijminê ku himber me bisekinin win karin êrîş bikin. Ji ber dijminê me dema ku jinê me hedef digire. Ji ber jin pêşengtiya şoreşa me ye. Di qadê şer de pêşengtiyê dike. Di hemî kar û xebata xwe de pêşeng dike. Ma Yisra û Rîhan sîlah di destê wan de hebû ku êrîşî wan kirin. Ji ber ku dijmin pir ji qehremantiya jinê ditirse. Ji ber dijmin dema ku êrîşî me dike, ji bo her kes zanibe dijmin êrîşî gelê zeîf nake. Êrîşî gelê ku qeweta wî hebe, qeweta wî xurt be, em xwedî hêzik in, em xwedî êrade ne, em xwedî şehîd in, em nirxê şehîdê xwe diparêzin. Em şopdarê xeta şehîdê xwe ne. Em şopdarê fikr û felsefa serokatî ne. Em behsî keseyeta hevala Rîhan bikin. Em ê bêjin Rîhana Kurdistanî. Ji ber ku Rîhan tenê nebû ya bajarê Amûdê. Hevala Rîhan ya Amedê bû, ya Qamişlo bû, ya Kobanê bû, ya Efrînê bû, ya Mehabatê bû, ya Silêmanî û Hewlêrê bû. Ger di nava hemî kar û xebatan de cê xwe girt bê teredûd. Ji bona ku kanibe bibe bersiv ji hezaran şehîd û lehenga re, ji bona bibe êş ji bona hemî êşên jinan yê ku di dîrokê de êşên giran jiyan kiribûn, ji bona ku bibe dengê jinên azad hevala Yisra tekoşîn da meşandin. Ne got mala min, ne got bajarê min. Got kê derê xebat, kar û xebat bê xwestin, ez ê li wir bime. Ez ê li vî rengî tekoşîn bidime meşandin, ji bona ku êşê jina yê ku bi hezaran salan hatî kişandin, mafê jinan yên duhê tê binpêkirin, ez ê ji bona jinan bibim dengê azadiyê, kar û xebat da meşandin. Firat, hemwelatiyê Siryan ya ew jî di şoreşê de di nava xebatê de cî girt û kar û xebatê xwe da meşandin. Ji bona ku em kanibin dawî li dagirkeriyê bînin, ji bona ku em kanibin dawî li xiyanetê bînin, ji bona ku em kanibin rastî jî te xwedî li va şehîdna derkevin, Ew şehîdên ku ji bona vî welatî, ji bona vê civakê, ji bona va jina canê xwe feda kirin, pêwîstiya me bi rêxistinkirinê ji bona ku em nehêlin ku ew erdên ku va şehîdna canê xwe tê de dayî, Ev axa pîroz, em nehêlin ku kesên xayîn di vî erdî de jiyan bikin, li ser vê axê jiyan bikin. Pêwîst e kî em kanibin xwedî li şehîdan derkevin. Kone. Li hemberî wan bejna xwe ditewînin û soz didin ku em têkoşîna wan heta avakirina Sûriyeke demokratîk, Kurdistaneke azad dişopînin. Şehîd namirin. Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî, Şehîd namirin. Na şehîd namirin na saw bijnar te jiyan da Na şehîd namirin na.